Guhdarê Hêvî FM sibaha we bixêr sibaha we bi gul û rîhan be îro em ê di koşeya çarçav de bi rastî ser mijarekê axivin ew mijara ku gava em tiştekî nuh derdixin û kesê dî Dilê we nara girê bêjin pîroz be. Belê timî gava kesek bi rastî bixwazê û tiştekî nuh derxê û kes wexta tiştekî nuh derdixê bi rastî divê timî kesê li derdora wî timî jê re alîkar bin. Pişta wî bigirin û gotinek xweş jê dibêjin ji bo wî heger ew tiştê ku kirî kêmasî jî tê de hebin bi wê gotina ha bihêlê ku ew kes bêhtir bi pêş ve herê û li şaşitiyê xwe vegerê ji bo ew karibê wa şaşitiya çareser bikê û wa derbas bikê. Lê mixabin gelek cara em dibînin gava yek tiştekî nuh derdixê çêdikê em dibînin, Kes in tên û wa dişkînin. Gotinê nexweş dibêjin û ji destpêkê ve rexneyan û çitê ku va kesan bêşênin dibêjin. Wek nimûne jî em ê şevê dî bi rastî Kurdistan 24 qenala televîzyonî dest pê kir. Em ji vê dê pîrozbahiya wê dikin. Bi rastî tiştekî gelekî balkêş e û ragihandinek û qenalek gelekî li gor nerîna pêşî bi rastî gelekî baş e û em bi hêviya ku pêşketinê ji ware dixwazin bi rastî tiştekî gelekî cihê hurmetê ye gava. Em dezgehna ragihandinê weke va bibînin li Kurdistanê ya ku sedê sala li bindest maye û ti care me bawer nedikir ku dezgehna me weke va pêşketî û mezin bi rastî çê bibin li devera me. Îro gava ev qenaleha dest pê dike bi rastî timî her qenalek dest pê bike wê projeke wê hebe, wê tiştekî wê nû hebe. Em bi hêvî ne ku ev tiştê ha gelekî ragihandina kurdî pêş bixê. Lê ya ku em werin li ser rawestin ew gotinê ku ji roja pêşî de rexneyan li vê qenalê dikin bi rastî ev tiştekî gelekî şaşitî ye û cihê mixabiniyê ji ber ku Gava yek dest pê bike bi rastî divê miho alîkarî wî bê, miho destî wî bigire, miho bêjî de saeta te xweş. Gava pêşî ye, em bi hêvî ne ku tu gav nedî xurttir jî bavêjê. Lê gava ez werim ji pêşî de ez bêjim win nikarin filan tiştî bikin, win nikarin filan tiştî bikin û wilo Qutebircî yanî carna wilo hinek rexne rexne tên bi wî bi wê lehcê jî. Bi wê gotinê jî înû wên nikarin filan tiştî bikin. Ji ber ku win hal wina. Ev tiştê ha bi rastî wê bandoreke wê nexweş hebe. Bi rastî tiştekî gelekî nexweş e keva tu ji pêşî de birayê xwe bişkênî. Bi rastî timî em dibêjin gava pêşî gavek gelekî giring e û bêhtir gava pêşî girêdayî hesta ye. Bi rastî em yekî gava dest pê bikî pêşî rexnê xwe hinekî bi paş bihêle. Pêşî wî bişecayne, wî piştgiriya wî bike, bihêle ku ew gavê xwe yê pêşî bavêje, tiştê ku ew dixwaze bêjê bila bêjê. Û tiştê ku ew dixwaze bigihîde bila bigihîde. Dûv re piştî demekê dikarê bêjê te ev tiştê ha dabû ber çavê xwe û te ev biryarê ha dabûn û te ev armancê ha li pêşiya xwe danîbûn lê tu negihayî va. Ji ber çi? Ji ber va filan tiştî filan tiştî filan tiştî dikarê hingî rexne bikê bi serfirazî. Û ew kesê ha jî ew qenalê ku derketin ew tiştê ku nuh hatî kirin jî ew kesê li ser Li ser dimînin ew jî wê va rexneyê ha bi rastî bi dilekî xweş ji te wergirin. Lê gava di roja pêşî de hê destpêkê de tê va tişta bêjê bi rastî ne dema wê ye. Carna rexn tên ji ber ku emrê vê qenatê wê bi sala bê. Bihêlim ger kes bihêlim hinekî va rexneyan ji bo ew kesê tê de gava ez Diçim pêşwaziya wê dikim, ez cih de weka gotinek nexweş li rûyê wan nedim. Ez pêşî pêşwaziya wan bikim gava yekî bi rastî dijminê min hotê. Tê silhekê, tê cem ho, tê rûniştinekê bi miho re dirûnihê û berê wek gelek nexweşîna bera miho de çêbûbê. Pêşiya ku miho digihê hevdû, miho silah digihê hevdû bi îbtîsamekê, bi rûwekî wilo geş û miho dirûnihê piştî wê, piştî wê rûniştinê, piştî wê pêşwaziya xweş, Ji nû gam ho rexneyê hevdû dike. Piştî wê ji nû gam ho gotinê nexweş heger hebin jî miho bêjî yan di vê warî de divê rexne bin, rexneyê ku ji bo avakirinê bin. Ji ber wilo em bi hêvî ne ku ev qenala ha bi pêş keve. Em pîrozbahiyê careke dî jê re pêşkêş dikin û em dibêjin pîroz bê û hûn serkeftî bin. Û kesê ku rexneyan dikin em dibêjin ewa hûn karin rexnê xwe piştî demekê bêjin. Belê guhdarê me em gihane dawiya koşeya çarçav, em bi hêvîna we sûdeyek jê wergirtibê.